Hûn çawa nin? Nebîze. Hûn çawa nin? Dil xwe vake bê çawa nin? Em baş in. Dil. Silav. Silav û rêz temaşevanê hêja bi rûmet îro hatîn Îro hatiye. bi vîdeoyekî nû û rojbûna Arî ye. Erê Arî hîro zêde kêfxweş e ji ber ku hîro rojbûna xwe ye Arî bû 5 salî ecikê wê bû 50 salî. Em hatin derva li ber behrê me dixwest li cewekî xweş û xwezayî û hûnkayî ye û baş jî te ye tişkekî. Vî vîdeoyî em dixwazin bi we re derbas bikin û bi arî re jî. Me berê jî zaten rojbîna wî li ewê kir, li rewdê kir cî zariyan. Bes me dixwast em niha jî tiştekî çûçik wî pê kêfxweş kirin. Di ev vîdeoyê de dîmen û wêneyên ariyên ku di salî derbasbûyê de hene. Ji we re parve bikin. Belê temaşevanên hêja ji bîr mekin yek û kanalê me neşopandine ji kerema xwe kanalê me bişopînin û her wiha her têbînî pêşniyarekî û her wiha eger rexneyê we ji hevê dikarin li jê de şîrove de binivîsînin. Like bikin na her wiha. Silav hevalno, derveka dinê em we vegeriyan, zaten me çû we dîn muqedîmê me li ser behrê kir. Nebû rizqê me em li wê derê temam bikin, ba pir bû û cew pir pir ba hebû. Dîbe balona arî nimre 5 ber bê ket çû kete nav avê ber behrê û çû yanî arî aciz bû giriya me tekrar em hatin me jê re nimre 5 kirî em hatine mal me got em jê re li mal rojbûnê wî temam bikin aşte bîna me xwestî nebû me dixwest herin derva cewekî xweş bisînin bes baran yanî ba û Serma teme neda. Baran nebû ne? Erê baran nebû. Xwestiya baran bû jî. Baran nebû ba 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 pirî pir bû. Yani ha ke merî bifirî bû çiya. Zaten me li wê derê yanî ew wî vekirin diyarî wî vekirin tiştek navê arî. Jî em dixwazin peyameke yanî bi arî re bêjin ew mezin bibe. Em pir bi bûnê wî kêfxweş in. Yanî zorî merînî yekê merî pir pê kêfxweş dibe. Çi kur çi qîz. Ew ji xwe re xwe pê teselî dike. Ji te ji xwe re bîn bîne. Zaten merî ku dibe dî zor yan şûrê merî gişkî nîvçequrçî dibe. Yanî em bi bûnê wî pir kêfxweş bûn. Ê zorê me yê zorê me yekê bû. Çi kur çi qîz yanî merî ku bes ê yekê be merî pê kêfxweş dibe. Înşallah em wî yanî Bînî ku em dixwazin û bînî ku ew jî bixwaze yanî em tiştê xweş de bibînin. Yani çi qasa merî hez bike zarê merî bînî merî bixwaze yanî merî nikane ew na meze dibin ew na yanî tiştê ku hez dikin ew na ji xwe re pê de darin. De em ê li xwe bikine ê dinê jî vê ew na ji xwe re ixtiyar bikine.